Cudî, Dema te xweş be hema beriya saetekê bû encamnameya Kongreya Yekêtiya Ragihandina Azad derket û hevserokên nû hatin hilbijartin. Her wekî endamên Meclisa Giştî jî hatin hilbijartin. Ez dixwazim bi awayekî berfireh di nava rojê de kongre çawa birêve çû, xalên girîng yên encamnameyê çi bûn û her wekî kesên ku hejmara endamên meclisê jî çiqas bûn, agahî bi giştî em li te guhdar dikin. Belê hebûn dema te jî xweş be ji xwe te jî got îro ji vê sibehê de heftemîn kongreya Yekîtiya Ragihandina Azad YRA'yê li bajarê Qamişlo tê lidarxistin. Ji xwe di saetên sibehê de dest pê kir. Mirov dikare bêje bi nîqaşên dewlemend ji xwe bi dawî bû. Tê de 300 delegeyên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybet endamên Yekîtiya Ragihandina Azad tê de hazir bûn. Ji xwe ev ya heftemîn e me got. Ya da yekemîn mirov dikare bêje ya damezrîner û ya yekemîn sala 2012 de bû. Bi destpêkirina şoreşê bû ji xwe ew jî li bajarê Amûdê hate lidarxistin. Yanî ev kongre diviya bû ku hîn sala borî bihata lidarxistin ji ber ku sê sal derbas dibin. Kongre divê her du salan carekê were lidarxistin. Lê ji her tim ji ber êrişên dewleta Tirk a dagirker herî dawî ji ber êrişên li bendavê dîsa ketina rejîma Beis û guhertinên ku îro roj çêdibin ji ber van sedeman û gelek sedemên din bû sedem ku her dem were taloqkirin. Lê careke din di van demên dawiyê de komîteya amadekar li hevdu kom bûn û dema wê diyar kirin ji xwe rê ji 15 mehê ye îro hate lidarxistin. Bi rastî yanî tê de destpêkê axaftin hatin kirin hem bi navê Hevserokê Yekîtiya Ragihandina Azad Dilyar Cizîrî ku hevserokê berê bû ji xwe yê nû derketine. Dîsa bi navê Ciwan Mele Îbrahîm ku Hevserokê Giştî yê Daîreya Ragihandinê ya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê bû. Dîsa jî peyamên pîrozbahiyê hatin ji rojnamevanên derva, ji rojnamevanên Ereb, ji rojnamevanên biyanî. Gelek peyamên pîrozbahiyê jî hebûn. Dîsa rapora salê hate xwendin hem bi zimanê kurdî hem bi zimanê erebî. Her wiha dîsa jî rêzikname hate xwendin. Rêziknameya ku weke pişniyar reşnivîs hatibû diyarkirin xal bi xal hatin xwendin û kesên beşdar jî nerîn û pişniyarên xwe digotin heger guhertin tê de çêbibe. Bi vî awayî nîqaş derbarê rêziknameyê de jî mirov dikare bije hema bêje sê saetan bêhtir jî dewam kir. Piştî wê ji xwe hilbijartin hatin lidarxistin. Hilbijartin jî mirov dikare bije her bajarekî li gorî bajar, li gorî biçûkbûna bajar, li gorî berfirahiya herêmê endam hatin nirxand diyarkirin. Yanî em bibêjin li ser asta kantona Cizîrê 27 kes hatin hilbijartin ji bûna meclîsa giştî. Ji wana Herî dawî 13 kes mirov dikare bêje hatin erêkirin. Li ser asta kantona Kobanê ji xwe biborîn bajarê Kobanê du kes hatin hilbijartin. Li Helebê sê kes, li Reqa û Tebqa û Dêrazor şeş kes û ji wana mirov dikare bêje ji van hejmarên giştî hejmarên kêmtir hatin hilbijartin. Dîsa jî sê hevse yanî weke pişniyar sê kes weke hevseroketî hatibûn hilbijartin. Evîn Îbrahîm, Evîn Yûsif, Îdrîs Henan. Ji xwe Evîn Îbrahîm û Îdrîs Henan weke Hevserokê Yekîtiya Ragihandina Azad hatin diyarkirin û qebûlkirin. Ji xwe beriya saeteke we jî got encamnameyê bû. Encamname jî hem zimanê kurdî hem zimanê erebî hate xwendin û tê de ev kes derketin û van kesan jî careke din derketin pêşiya her kesî soza xwe nû kirin. Yanî ji Helebê, ji Reqa, Tebqa û Dêrazor û ji Kobanê ji gelek deveran rojnamevan îro li hevdu kom bibûn. Rojnamevanên serbixwe hebûn tê de, rojnamevanên girêdayî saziyan hebûn, rêveberiya xweser hebûn, gelek kes hebûn. Yanî bi encamekî pir baş ev kongre bi dawî bû. Ji xwe komîteya ku li ser hilbijartinan hate sekinandin jî ji deh kesa pêk hat. Wa deh kesane bi awayekî sîstemîk, bi awayekî baldar navên van kesan ji hevdu derxistin û dawiyê de jî me got ji xwe meclîseke giştî hate derxistin. Li ser asta her bajarekî jî meclîsek wan ya teng heye û piştre ev meclîsa giştî jî ji wan endaman ji xwe pêk tê. Bi vî awayî bû. Bi xwe rastî mijarên ku tê de hatin nîqaşkirin jî dîsa Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo ew jî xalek sereke ya civînê bû, ya kongrê bû. Kongre bi vî awayî bû. Ji xwe me got diviya bû her du salan bin lê ji ber şert û mercan ev sê sal in ku nehatiye lidarxistin. Dîsa jî li gorî dema heyî, li gorî êrişên heyî ku îro Îsraîl û Îranê her wiha êrişên giştî li ser herêmê jî lê dîsa bi awayekî pir baş derbas bû. Ji xwe sû yek. Mirov dikare bêje şehîdên ragihandina azad hene ku ji wan jî ji Ajansa Hawarê heye, ji Televîzyona Ronahî TV heye, ji gelek saziyên din ên ragihandinê hene. Îsal ev kongre jî diyarî giyanê wan şehîdan hate kirin. Bi vî awayî em dikarin bêjin nirxandinên ku hatinî kirin, encama ku ji kongreyê derketî bi vî awayî. Belê. Belê nûçegihana me Cûdî Elî ji Qamişlo li gel me amade bû. Gelek gelek spasiya we dikim ku hûn tevlî Bultena saet heftan bûn bi awayekî berfireh têkildarî Kongreya Heftemîn ya Yekîtiya Ragihandina Azad ku li bajarê Qamişlo hate lidarxistin ji me re parve bikir. Gelek gelek spas.